Ehla û sehla ji we re hatinê we va şevê we şerefek mezin da me. Taban hûn hebin ez heme, hûn tune bin ez jî tune me. Yanî resmanê fenên çi ye? Milet in. Milet dûrê tune bê ne tiştê. Wextê ez distirim her istranek min Ya darik zeytûnê tê bîrê min, ya darik govîjê, ya kanîk ji çiya, ya avê Efrînê, ya wextê mero ji keferjenê derbas dibê xwe bertê zêratê henên wî deşta û wa çana tê bîrê mero. Efrîn hat û xwe xişe Herî sor û qal û quşe Efrîn hat û xwe me xweşe Herî sor û qal û quşe Xeber hatî ji yara min da Di yara te ne xweşe Xeber hatî ji yara min da. Efrîn hat û xoma xweş e Heriyê sûr û qal û qurş e Xeber hatî ji yara min da Dibên yara te nexweş e. Gava behsa bedewiya xaknîgariya Kurdistanê bê kirin Efrîna rengîn tê ber çavê mirovan. Û gava behsa Efrînê tê kirin deşt û çiya, zeytûn û hinar, dar û daristan, çem û kanî tên ber çavên mirovan. Lê gava behsa Dêrsiwanê bê kirin, bêguman Ednan Dilbirîn tê bîra mirovan. Hunermendê Çiyayê Kurmênc ê bi nav û deng Ednan Ehmed Mûsa an jî bi navê xwe yê hunerî Ednan Dilbirîn yek ji hunermendên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Ednan Dilbirîn sala 1956 an li gundê Dêrsiwanê yê navçeya Şera ya Efrînê ji dayik bûye. Dilbirîn di nava malbeteke xebatkar û belengaz de çavên xwe vekiriye û ew di hemêza xwezaya Efrînê de mezin bûye. Ew di ciwantiya xwe de leşkeriya neçar li bajarê Qamişlo kiriye. Di wê hingê de ew gelek hunermendên Cizîrê nas dike û bi wan re têkiliyan jî datîne. Ednan ewê xwe pir pir êşek dî li vê ewî vî heyatê xwe de pir êşek dî Ednan. Ê birayê min ê mezin Ednan e. Û paşê xwîşkê me Emîne ye û ew ev birayê me Mihemed e, ez im e. Ez Melek im xokê ginde û dî wî re xokê min yek Gûno ye. Sê qîz in e, sê qîz û em çar ew in birayê me. Ednan Dilbirîn hunermendekî Kurd Efrînî ye. Sal 1956 li gundê Dêrsiwanê navçeya Şera hatî dinyayê. Ji malbeteke pir feqîr e. Bavê wî, diya wî di erd de kar dikirin, di zîraetê de yanê kar dikirin. Ednan hunermendekî yanê gelek hunermend hene cak tenê tên dinyayê yanê ew deng ew wek wî dubare nabin yanê. Her wiha xebera mirina dayika wî jê re tê. Ji wê rojê û pê ve ew Dilbirîn dikeve û êdî bi vê navî tê naskirin. Dilbirîn di sala 1979 an de jiyana hevjîniyê pêk tîne û ji ber kar ew berê xwe dide bajarê Helebê û li wê derê jiyana hunerî bi fermî dest pê dike. Huner û stranên wî zû di nav gel de tê belavkirin û hezkirin. Hunermend Ednan Dilbirîn ne tenê li Rojavayê Kurdistanê her wiha li tevahî Kurdistanê jî dihat naskirin û stranên wî li ser asta Kurdistanê belav bûne. Wek strana Efrîn hat û xuma xweş e ku bûye yek ji stranên sembolîk ên Efrînê. Ednan Dilbirîn neh albûm tomar kirine û gelek stranên floklorî vejandine. Weke stranên Zeyneb û Eyşa Îbê û stranên wî yên netewî jî hene lê piraniya stranên wî evînî ne. Sewda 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 birin. Fursepê bû ez kal kirim Sewda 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 birim Fursepê bû ez kal kirim Derdê eşqê wa ez birim Rê nema dubarim Sebir nema sebirim Rê nema dubarim Sebir nema sebirim. Gelek hunermendên Kurdistanî stranên Ednan Dilbirîn gotine, weke hunermend Beytûcan ku strana Sewda û Her Bijî Diyarbekir gotiye. Her wiha heta niha jî hunermendên weke Xêro Ebas, Fatê, Alîn, Hikmet Cemîl stranên wî dibêjin. Xwe dibînim Diyarbekir, rabim cotkar û karkir. Xwe dibînim Diyarbekir, rabim cotkar û karkir. Tev de bevra wan dikin, yan mirin ya Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir, yan mirin ya Diyarbekir. Gul firoş te ji bîr nakim nana. Navê te gelek xweş e li ser zimana. Gul firoş te ji bîr nakim nana. Navê te gelek xweş e li ser zimana, ser ziman, ser zimana. Hunermendê Çiyayê Kurmênc Ednan Dilbirîn piştî ked û xebateke hunerî yê bêhampa ew di çarê Mijdara 1999 de di 43 saliya xwe de ji ber bûyereke trafîkê koça dawî dike. Şêrîney gundê me gundê me Karê şîlav erdê me erdê me Şêrîney gundê me gundê me Karê şîlav erdê me erdê me Şêrîne şêrîne.